Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Heval ev çalakiya me hûn hemî çi zanîbe nêzîkî du salan e ji bo serokatiyê ji bo hemî girtiyên siyasî Tirkiye de bê berdam bê azadkirin û ji bo pêvajoya aştiyê serokatiyê jî 27 Sibatê bangawaziyê ji bo Komara Demokratîk û bo civaka demokratîk ye. Em wek gelê Mexmûr vê pêvajoyê destek dikî, dil û can silav dikî. Ev çalakiya me bi wesîleyê serketinê ji bo serokatiya me razî bin. Em dibêjin hûn hemî xêratî serçawatî. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Nabe Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî!